Heyva Sor a Kurd li Sûriyê ti sînora nas nake. Li kwîdekê êrîş hebin, li kwîrekê birîndar hebe, xwîn hebe, bê teredût berê xwe didênê û heta ji destê wa tên êdî wan kesên birîndar xilas dikin. Di van bûyerên ku li taxa Şêmexsûd û êrîşên çeteyên hikûmeta demkî û dewleta Tirkiyê pêk hatin, Heyva Sor a Kurd careke din li wê dekê weke gelek bûyeran cihê xwe girt û gelek birîndar xelas kirin. Lê hikûmeta demkî ya Sûriyê du endamên wan bi navê Abdurrahman Mihemed û Ramî Hisên Elî êdî girtine. Her wiha ajokarek yê ambulansê jî bi navê Yûsif Henan Himko li gel wa bûn ew jî hatine revandin û heta niha jî kes nizane bê ew hersî endamê Heyva Sor a Kurd bi ku ve birine. Ji bona ke em berfireh vê yekê nas bikin em ê berê xwe bidin cem hevserokê Yekîtiya Heyva Sor a Kurd Dilgeş Îsa li gel me hazir e. Mamoste Dilgeş quwet bi ji bo kar û xebatê we hûn çi dibêjin ji bo revandina endamê we yê Heyva Sor ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve? Dem baş bo we temaşevanê we. Rast e têkilî berî çar roja wendavê me yê Heyva Sorê Kurd xwe dibûn gorî ku dîmenê me ser revandinê dîtin wextê wa kesên wî jî traxî kirin belav kirin ew dîmenê wê kesên ku hatibûn girtin ji aliyê hêzên hikûmeta Şamê ve me endamê xwe li wê lekê di warî me dîtin rastî niha sê endamê me Di do me temamî tekîd kirine ku evana hatin girtin ker wan in, yek jî windayî ye, ew jî telefona wî dest wan de ye, wan daxil bi zimanekî me ve derîne. Me re gotin li cem me yî werin bibin. Sê endamên me yê Heyva Sorê Kurd niha li cem wana girtîn, em jî betalî belav kir û Malpera Gaziyê belav kir, me saziyên netewî Xaça Sor, Heyva Erebî Sûrî ku hikûmeta Şamê re me bangewazî kir ku va endamên ku hemû girtiyên ku hatine girtin ji sivîla ji xelkên wê lekê ku evena bên berdan yanî heger biryarê heqê we de ti kiryarên kiryarên dijî mafên mirovahî pêk werin ya bên tesfiyekirin evena sûcên Di rasta sûcê şer de karmendê tenduristî bû gerekî çi awayî nêzîkî xwe neket û evena bi rengekî acil bên berdan. Belê. Mamoste Dilgeş ev hersî endamana ji kengî ve li taxa Şêmexsûd cihê xwe digirtin, karê xwe dikirin yê tenduristiyê. Ji kengî ve? Nav endamê min ê kem bûn. Ji destpêka ku heyva Sorê Kurd hatiye avakirin em li nav taxa Şêxmexsûd kar dikin. Di navbedê min vir bûn. Ev na ji destpêka heyva Sorê vir bûn kar dikin. Di ekîb jê ê ambulansê ku Yûsif Adnan Hemû ku ya şêrê ambulansê bû Abdurrahman Mihemed Mihemed wekî Mesûd ji bo xelaskirina birîndara kar dikir û Ramî Hisên li Elî Eveya wekî berpirsyarê nuqteyê kar dikir. Avana Hersî ne diyar in gorî agahî me tespît kirine hatine girtin gef me tespît. Belê. Ti bersiv ji aliyê hikûmetê ve derbarê revandina van hersî endamê we de heye ya na? Bersiv dane we? Me navê wan bi Xaça Sor, bi heyva Erebî Sûrî wekî din jî wekî me got hemû kesê aleqdar saziyên navnetewî me hevpar kiriye heta ana me ti bersiv negirtî na. Belê. Wekî din win teqezin li gel wan in? Yanî çi weke belge di destê we de ne ku evena heta niha zindî ne, sax in, di destê wa de ne? Em nizanin, bi rastî em nizanin. Zindî ne, sax in, em nizanin lê em dizanin hatine girtin, em rewşa wan nizanin. Van Hêvî dikim xwe sax be. Belê. Pirsa herî dawî berî xatirê xwe ji te bixwazim. Van lehengên han yan jî endamê we bi rastî jî di wan derfetên kêm de ku di ber xwe didan û di wir di karê xwe yê tenduristiyê de berdewam dikirin, dikarîbûn çend birîndara xelas bikin yan jî çi kar û xebatê bikin? Niha rewş wêdekê gelkî zehmet bû, gelkî aloz bû ku nexweşxane wekî me tenduristî dihatin hedefgirtin. Bi rastî yanî gorî derfetê xwe, gorî zirûfê tê jiyan dikin heta têkilî wan xwe dibû jî xebata xwe dimeşandin. Gelek birîndarê sivîl wekî we jî şopan destpêkê karîbû xilaskiribana wekî dijî karê bûkirine hemî erkê xwe rabû heta asta dawî. Belê. Dilgeş Îsa Hevserokê Heyva Sor a Kurd gelekî spas gotê tevlî bernameyê me bû te ev agahiyên hêja bi me re parve kirin. Dem baş bo we jî gelek spas.